Kesên ku DAIŞ kuşt Rodî jî hebû û Gulistan jî hebû. 11 heb ji wê malbatê hatin kuştin, Cîhan Filitî û xwehek wê Bêrîvan ew jî xwe di qonzîka xanî de veşartibûn ku di wê şevahanê de dê dê jî kuştin. Rodî jî tenê 20 roj ser zewaca wê re derbas bûbû. Wê çaxê ji keçikekê navê Perwîn hez dikir ji min jî got, got ku ez ê di nav we wê wan xirbeyên hanê de ew dera ku DAIŞ hemû xera kiriye û tişt nemaye ez ê li wê derê daweta xwe çêkim. Ji bo zanibin ku yanî ne xerakirin ne mirin wê ti rê li ber jiyana me û hezkirina me û zewaca me û kêfa me û berdewamkirina jiyana me wê rê negirin. Yanî sûretê wan jî ji xwe hene daweta xwe di nav wan xirba de çêkir, di nav wan derê xerabe de ew dîwarê ketî de û ji xwe wê piştî dawet çêkirin jî ji ber tim têkilî dan me hebû sûret ma sûretê xwe jî şandin. Yek ji wan ê ku çîrok û tişt dişandin Perwîn xwe jî bû. 20 roj ser daweta çûbûn wextê ku ew jî û Perwîn jî û Gulistan jî û dê jî û birayê mezin jî û bav û hemû çûn. Şeva ku wilo çêbû yanî min xwest ez ji xwe roja din min gelekî xwest ez bi cîhan re biştexilim deng bersiv tune bû. Bû êvar bersiva telefonê da min got min got tiştê em di exbara dibihîzin rast yanî malbata we wilo got wela heme rast in vayê ez got ez tenê mam. Ez û Bêrîvan Filitîn ê din heme çûn. Yanî malbat hema dikare bêje heme kuştin. Û ji xwe tefasîlê din hûn dizanin yanî ew hejmara wan gihişt dora 300 hebî. Li vir çima wilo gelekî yanî êşandina min vê bûyerê hinekî belkî cihê bû taybet bû. Ev roman nav destê min de bû û ew kesê ku ev çîrok ji min dişandin ew bi xwe îca hatin kuştin, şehîd bûn. Min tiştek ji cîhan re negot tenê min got yanî bela serê te sax bû û wilo û em ji xwe ne mumkin bû ku du wê bûyerê re em di cî dibêjin wela ka em ê vê romanê temam bikin em ê sekinî yanî di nav wê sedma hanê de bi rastî û êşa ku bi me re çêkir wê bûyerê hanê 4 sal çûn. Hetanî ku hem mesela cîhan hinkî wilo li xwe vegeriya hem jî li vê derê ez ji wê yanî Rodî wek zavên û tu bikine tu kesek ku mero yanî mero ji dûr dema tişta dibihîzî tiştek û dema mero hinek kesan nas dike û hevdû dîtibe tiştekî din e. Yanî 4 sala ez sekinîm ev roman ma sekinî di wê navberê re min dest bi romanek din jî kir û ev yanî projeyê vê romanê berî a Wehşê di hundirê min de bû. Ez zîvirîm me ev roman jî nivîsand û hemû derket û min nema zanî ku ez çi bikim yanî ji vê wan çîrokê ku hem Rodî bi xwe ji me şandibûn û dûr e rabû çend caran jî ez û Cîhan em axivîn ku tu bi kêfa xwe yê tu çawa dibînî wilo bik yanî ew belkî ez bawer dikim heta niha jî di bin tesîra wê sedmê de yî. Min wilo biryar da min got ev kesên ku yanî çîrok ji min dişandin ji bo ku romanekê li ser bajarê wan binivîsînim ez ê wê ew bi xwe bibin kesên sereke ê vê romanê. Wana jî hûn vê romanê bibînin kesê ku bûyera dibêje Rodî ye min nav jî nekuhe. Piştî ku min izin ji malbatê stend yanî min got ez nava jî naguherim. Tev ku hinek bûyer hene yanî xeyalî ne eleqa wan bi yanî ev ne bîbliografiya Rodî û malbata wî wan e lê min navê wî jî wek xwe hişt yek ji wan kesê ku kesê sereke ê ku diaxive yek Rodî ye yek Cîhan e û yek jî Dara Tuwa ye. Dara Tuwa çima li hewşa mala Perwînê ew. Yanî Dergîsya Rodî yan ji vê dawiyê jina wî darek tuwa hebû. Wextê ku DAIŞ ket Kobanê di wilo berî her tiştî ew dara hanê jê kiribû. Îcar dar jî di edeb di wek hûn dizanin yanî hinekî sembolek xweş bû dî ku sembola berdewamiya jiyanê û keskayiyê ye. Ew kesê sereke hersî kes çîroka 134 rojê ku Kobanê tê de li ber xwe da û ji bajarekî ku Kurda baş pê nebihîstibû, bû bajarekî ku hema dikare bêje li her derê dinyayê ji bo berxwedana dijî a yanî hêzên tarî bû wek sembolekê. Çîroka nivîsandina vê romanê jî ev bû. Roman ji sê beşan pêk tê yanî bi awayekî nêzîkî şêweyê filmê dokumenter e. Du kes hene dixwazin filmekî dokumenter li ser bajarê xwe li ser Kobanê çê bikin. Yek jê teswîrê dike û ê din jî yanî jê re teksta senaryo dinivîsîne. Wextê ku ew bi xwe tên film çê bikin, li şûna ku film çê bikin ew bi xwe dibin yanî wek dibê qehreman yan jî leheng yan jî kesên sereke ê wî filmî. Ev jî min ji çîroka Rodî û a mesela ê din ê ku dixwestin ku romanekê li ser bajarê xwe çêkin lê ew bi xwe bûn mijara wê romanê. Ji van ji sê beşan pêk tê, yek jê zindî behsa miriyên xwe bajarê xwe dikin, yek jî mirî behsa zindiya dikin û yek jî her du yanî yê kameraman ê ku dixwazin film çêkin her du behsa xwe û mirî û zindiyên bajarê xwe dikin. Bi vî awayê hanê min xwest ez ew bûyerên dîrokî ê ku di wan 134 rojên ku Kobanê tê di li ber xwe da di vê romanê de cî bigirin û bi vî awayê hanê ev roman yanî hat nivîsandin. Wek hûn dibînin jî navê ê li kêlekê jî Evîna li ber siya xwediyên alên reş ew jî behsa evîna a Perwînê û Rodî dikin ku her du jî di wan bûyera de çûn. Ji xwe beşek jî hatî veqetandin ji bo wê şeva hanê a ku DAIŞ ket Kobanê û hemû ew trajediya mezin li dû xwe hiştin. Çîroka nivîsandina vê romanê ew bû, ew jî di yanî di rêza van romanê min de ya şeşayê û heta niha jî yanî vayê roman giya vir lê hîn negiyayê Kobanê di rojên pêşiya me de gerek bigihê wir jî û Ma ku ez spasiya yanî Navenda Lêkolînên Kurdî bikim ku ev yanî roj ji bo yanî danasîna vê pirtûka nû terxan kirin û spasiya hatina we jî dikim niha ji bo axaftinê heger yanî mudaxele bin, axaftin bin, çi bin, ji min bin, ji rêber bin, ji dikarin hinekî pevdû re biaxivin ji berî em xatir ji hevdû dixwazin. Gelek spas. Piştî îmzekirina pirtûkê hene. Dixwazim ji te re gelekî spas ji te re ji ber ser vê çîroka gulok piştî te berî kem romanê bixwînî te ji me re daxwazî kirin ketin di wê romanê de. Bi rastî jî cihê ku mirovekî bo qeyser pirtûk lo derxe cihê rêz û îhtiramê xwe te pîroz dikin ser vê romana nuh ser vê çîrikê nuh ku roj te çêbûye. Spas. Û ser temenê te jî bo wî 53 sal e. Di do bes. Sê ne di do. Sê 67 û 2019. Di du xelas kir. 59 bes. Bi rastî jî wêjeyî ruhê civakî mixabin ê me Kurd bi giştî jî wilo giringiya me ew îhtîmama me bi gelek mustelahatê erebî jî bêjin ji bo xweşkarî fêm bikin. Îhtîmama me bi udebaê me tune ye. Yanî roşne ku vê roştina herî ez bawer dikim qey gelek gerek cî wilo firetir de baya. Me gelek xelkê xwe, nasê xwe nexasim em li xurbetê ne wilo me giş bi çivan danana cîkî wilo mestir ba û firetir ba û dengê te biçe xelkê gişkî bikişe van pirtûkê te bidîtana. A duyemîn rexna Rêber Xweska ku bi zimanê Kurdî ba ya. Bi zimanê Kurdî ba wê bêhtir ez nizanim qelsiya me gişayî be ez ne rexneyê te tenê dikim. Qelsiya me gişayî bi giştî ji ber ku çanda me çandek Erebî ê ku Rojava taybet. Ca ji ber wilo em serbestiyê bi erebî bêtir dibînin ku em bi kurdî biaxivin. Û îştexaliya te rexm bû ya nerînek wêjeyî bû? Ez dibêjim belkî nerînek wêjeyî bû ne rexm bûn yanî. Bêtir niha Peyvê rexn ne bi wê wateyê teng ve tê girêdan di cîhana karê rexnê, rexnegirî. Niha gor rexn wek peyv, em dibêjin filan kes tiştekî jî dibîne ne saxlem e ve tê tînê ziman, rexnê dike. Lê di warê nivîsandinê de wateyê xwe hinekî cuda ye. Ez zanim vî tiştî ji ber wilo min pirsa. Wateyê wê çawa ye? Yanî mirov di. Yan bêjin berhema berhema wêjeyî bi gelek çava lê dimînê. Çavên bîrdozî, çavên felsefî, çavên carne hunerî, çavên derûnî. Fe di vir di vir da divê tiştê min xwendî bi kurtasî yew kurtasiyeke ser Karê min bi giştî derma derbarê berhemên romannivîs Helîm Yûsif. Li vir yanî min xwestî giyanê romanê îfade bikim, şîrove bikim, analîze bikim û bi hin mijarên felsefî fikrî ve girê bidim. Di rêbazeke rexnî heye Bêtir rexnegirekî Misrî ye bawer Mihemed Bendûr ser xebatekî jê re dibêjin rêbaza îdeolojîk di xwendinê rexnegirî. Ev ev rêbaza çi çi ye yanî wek danasîn? Dive rexnegir û û va berhemê û wî nivîskarî divên hev herdu ser yek xetê bîrdozî bin, îdeolojî bin, îdeolojiya wan nêzik hev be. Dema ku ku rexnegir wê berhemê bi wî çavî dinirxînê, tê wateyê ku ew berhema nêzî nerîna wî ye, nêzî îdeolojiya wî ye, nêzîya nêzî famkirinê wî ji jiyanê re ye. Fe ev hî va jî min va rêbaza bêtir min bi kar anî di xwendinê xwe de di berhemê romanivîs. Ji ber min dît ku ew bêtir jî girêdaye bi rewşa me, rewşa Kurda bi giştî û bi taybet rewşa îro ku cîvaka Kurdî, gelê Kurd tê derbas dibe. Belê, ez ê min pirsan bes di vê qonaxê de bû. Nerîn, nerînek wêjeyî bû insan di nerîna min de yanî. Ne ku nerînek rexneyî bû. Ji ber ku rexn li ser karekî wêjeyî dibe. Bêguman wek ku me xwendiye wê gelek nuqta, gelek mewazîa bên dan û sergem dixwasin di warê ziman de ev ziman kîjan astê de ye. Ev ziman ne zimanê romannivîs e, zimanê ê ku kesayên di vê romanê de Zimanê wan kesayeta ka çawa ye, dan û stendina wan di hevdûr di hundirê vê romanê de bi çi rengî ye. Dore kesayetên ê giştî, kesayetên taybetî, herî zimanê wî bi çi rengî ye. Dore bîet, bîeta vê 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 romana hanê li kwî dekê ye, zemanê wê li kwî de ye, cihê wê li kwî dekê ye. Ev ev romana hanê çi Navbêna ana, navbêna waqe û xeyal de ka çi girêdan heye? Xeyala nivîskar giyayê kîjan kîjan astê? Me da tesîra romannivîs li şex kesayetê vê romanê bi vî rengî hene yanî. Ew mijarên tu behsê dikî hemû di. Ev rexne ne mana wê ino ez wexta ku ez rexna mamosta Helîm bikim ne mana wê ez rexna wî dikim bi Kêmanî. Çima dikarî rexnayî jî. Erê na na ez na nizanim rêber şaştî belkî min fêm kir. Wexta ez rexn bikim mana wê ez ê selbiyatî wî. Nirxandin. Nirxandin cewanîbê wê îcabî jî heye wê silbî jî heye. Îcab rastî jî ê me nizanim em bi kurdî giştî jî em hacetî rexnê ne rexnevanê me gelekî gelekî kêm e. Gelekî kêm in, bi rastî jî li her warê û mirov hacetê rexneyê ye. Bes ew rexna a ku mirov ava bike, ne rexna ku wella ez ê êrîşî bikim me Helîm û Helîm çima ev gotin nivîsandî û çima ev tiştê em ê nivîsandî û ev çi nerîne nerînek hizbewî û qend û ev nebû rexne. Rexne bi warê wêjeyiyek bilind bi warê akadîmî de Helîm bi xwe ji wê rexna hanê fêde bike demê pêş. Her yek kes me dibêjim qey ji rexna nayê parastin. Bes tişkî zelal bikim, tiştê vê derê Rêber xwend tenê wek. Merîne. Wek Mucez. Mucez û Tamam, mutab eyn lo. Ji projeyê wî hemî re ji bo. Spas, spas dikim serok yanî vêkî xweş bû zehmet xweş. Ser her romanekê dora berfireh nivîsandî. Lê tiştê me jê xwest ji bo îro bike ku hinekî behsa wî projeyê hemî di du rûpela de wilo bike. Saeta wî xweş. Yani hinek nirx hinek nirxandin û danasîn. Kes te nabî wer vê derê kursiyê xwe werî vê derê. Na rê heye. Wala em tê jî bi erebî nizanin. Pirsa xwe. Kurdê Bakur em tima rexne dikin. Şansê me jî hindê giya ser me bi erebî tiştan dikin. Yanî ji bo zanû stendinê ez Erê gerek erebî bi erebî ne. Wa ji bo danû stendinê tu îdare dikî ya ez îdare dikim nizanim. Dikare Helîm bike. Dikare tamam. Ê baş pêşî. Min ewa min bi rastî ez mamosta min pirtûka we ya ewil ku min xwend masiyetî bû. Min zimanê we gelekî pir hez kir ji ber wêjeyek wek ku em hemû dizanin em nû nû fêrî zimanê kurdî, xwendina kurdî dibin, romanê kurdî dibin. Ji ber wêna jî gelekî bala min kişand û bi rastî jî romanek ku gelek min kêf jê stand û min xwend û ez bi xwe jî gelek ji romana hez dikim. Mîtolojîk, dîrokî wana ez teva dixwînim, zimanê almanî, tirkî, kurdî niha min dest pê kiriye nêzîkî sal û nîvek e û ew romana we gelekî min jê hez kir û ji bo wêna jî dema min hez kir got tiştek wisa li vir heye xwedê min xwarin jî çênekir ez hatim. Îca rast e em ziman ê min bala min gelekî dikişênî hunermend Çi romannivîs bî, çi helbestvan bî. Serî de erê welatê me tune ye, ama di serî de diva bî em xwe ji zimanê dagirkera dûr bikin. Yanî ji bo ku em teva fêm bikin. Erê em ê pê xebitin, em pê xebitîne, ama heya ku em xudberiyê di nava wê de, ji ber ez ji xwe zanim, heya em xudberiyê di nava wê xwe û wî zimanî nexin, bi rastî jî kê çiqas em berhema derxin, çiqas em ser bişuxulin. Û ev ji bo min jî, ji bo me teva ye, ne ji bo kek kek tenê ye. Ji ber wêna jî kê ewka min, rexna min, yanî heta pêşniyaza min ya bi rast ez dixwazim ku yanî em em îdeolojîk biaxivin, em siyasî, dîrokî çi bî, helbest bî, çi bî, diva bî em bes zimanê dagirkera yanî wî zimanê bi kar bînin. Çimkî heya ku em xwe ji vî zimanî neşon, ez bawer nakim ku em ê di warê wêjeyê wana de em ê pêş bikevin. Yanî ev na jî kê rexneya min e. Erê belê belkî mesela dema ku niha yek li vê derê bi tirkî biaxivî di warê romannivîsê de û hunerê de ez ê bêhtir fêm bikim. Ama heya kengî? Yanî her ez ê. Her ez ê kêm bim. Ji ber meselan dema min nû romana kurdî xwend, romanek bi kurdî xwend, Şener, Şener bû ez bawer dikim. Bi rastî jî gelek ez aciz bûm. Yanî min di, min di, min di rûpel xwendin û ez aciz bûm. Yanî kêfa min homa jêr hat. Ji ber zora min çû ku ez fêm nakim. Ez. Ez nagihim wê xweşbûn û wê kêfa ku ew romanê dî bi zimanê dî didin me. Ama niha ez ew dikim yanî niha gelek ez kêfê ji romanê kurdî jî distênim ji ber bêhtir yanî min dev ji wan zimana berda. Ew na nayê wê manê ku min wan naxwînim. Ama di derek wisa de xweş nabînim. Û ez dibêjim belkî her tiştê ku te di wir got mutleqa min jê fêm nekir ama mutleqa her tişt rast e û ne ji bo tiştekî ew ye. Axaftinê te yanî têbiniyê te di cih de ye û. Û ji bîr neke mirov ku bêtirî zimanekî bizanbe jî çawa dike, yanî dibêje ez kê vî jî binivîsim û wî jî binivîsim. Ez dixwazim xwe bigihînime gelek pirhijmarê kesa. Ev bi em bêjin ev projeya min wê bi kurdî be jî rojekê, helbet piştî ku me çapa wê ya erebî derxist wê em li ser ê kurdî jî bixebitin. Wisa me kirî di pîlanê xwe û bi giştî ser berhemên xwe yê helbestê û kurteçîrokê ew jî niha di va demana ez tiştê xwe yê min bi zimanê erebî nivîsandî ez dikime kurdî. Niha ez nûka ser vê yekê dixebitim. Têbiniya te yanî ez pir pê disekinim û pir tê de bika bêjin awayekî tund ji ser vê yekê tekez dikim ku em karibin tiştê me bi ziman ziman ji bilî zimanê dayikê me nivîsandî em di em dubare ve wergirînin zimanê dayikê. Em dixwazin cîvakê me jî jî bi zimanê bi zimanê me me nas bike ne bi zimanê erebî yan bi zimanê tirkî yan bi zimanê farisî. Ez ser vê yekê baş disekim lê îro çawa bû îro min vê nivîsand Di demeke teng ve heftîkî bû got wê rûnişkandinek çêbibe. Min ji mamoste jî pirs kir min got ez çawa bikim ez bi kurdî bixwînim bi erebî û min bi xwe bi erebî nivîsandî. Mamoste têbinî wî baş bû gotibû na divê tu bi zimanê te nivîsandî bixwînî baştir e. Ve min li ser vê yekê ew kir lê lê bi heman demê em em li ser vê yekê baş şiyar im ku tiştê em em bi zimanên biyan binivîsin divê divê miletê me jî jê ne bêpar be yanî bi zimanê xwe wî tiştî bixwînin ne bi zimanê Yanî em hala fêm neke tiştê ku ez dibêjim mutlaqen gelekî baş e ku ez pir zimana zanibim. Niha mesela Ez bi fransî zanibim ez vê pirtûkê wergerînim zimanê fransî ji bo ku dinya hemî me nas bikî. Yanî ne tenê yanî romannivîsekî me heye em wî didin nasandin ne tenê romana wî wîna jî didin nasandin. Yan mirov çilo tê tabî kî pirzimanî xweş e lê di nav kurda de ew pirzimaniya xwe tenê bi kurdî bikar bînin ji ber ku hê em Ji ber hê em nû dibin xwende, em nû dixwînin pirtûka, em nû bi wêjê em hev di nas dikin yanî wêjeya xwe, ewka xwe, romanê xwe ji bo wê yanî. Belê, ez dixwazim di vê de çend yanî gotina bêjim yanî bi rastî ême ez naxwazim ku em yanî bi reaksiyona mesela danûstendinê bi vê meselê re bikin yanî mesela referandûro û ez ne bi wê yekê re min ku rast e rast û di cî de mirov bi temamî dev ji zimanê erebî ya tirkî ya farisî berde û hema bêje tenê bi kurdî çi dibe bela bibe. Ême ez bi wê yekê re min ku dibe qonaxa hanê de ku mirov dikaribe yanî duzimanî bimeşîne. Ez bi xwe ne bo yekê re me ana ku em hemû dev ji erebî berdin û em herin tenê bi kurdî binivîsîn. Lê ber ev gotin neyê fêmkirin ku ev propaganda erebînivîsandinê yê na destpêk zimanê dayikê, destpêk zimanê kurdî, li kêleka zimanê kurdî jî madem ku em bi van zimanê din zanin, zimanê dagîrkeran em dizanin, Çima em pê nenivîsînin? Yanî ez bi xwe ne bi wê yekê re min got em temamî dev ji em ne em hinekî ev ev daxwazek hinekî ne realîst e bi taybetî jî di zimanê rexneyê de. Mesela em bêjin di zimanê rexnekirinê di kurdî de kê ji we çend pirtûkên rexneyî yê kurdî xwendine? Tune ne. Baş e. Wê rexnegirê kurd çawa bê pirtûkek rexneyî bi kurdî binivîsîne û pirtûkek rexneyî berî wî tune ye. Em bêjin ev pirtûk bi kurdî jî nivîsand, wê çend heb bixwînin. Ê rexneyî, ez ne ser roman û çîrokan dibêjim. Ji ber wê yanî rast e, wek daxwazek neteweyî, wek xwestekê, wek tiştekî hestiyarî mirov dikare wilo bêje lê ez bi xwe bi bikaranîna zimanê dagirkeran jî re me û nexasim ji kesên ku Xwe bi rastî kurd dibînim ji ber ku ziman jî baweriya min wek çekek e, wek sîlah e. Tu tu dikare dijî xwe xwe pê bikujî, tu dijî xwe jî bikar bîne lê tu dikarî wî çekê hanê dijî dijminê xwe jî dijî wan dagirkeran jî tu bikar bînî bi zimanê wan dikare hinekî şerê wan bike. Lê li kêleka kurdî, destpêk kurdî dor zimanê. Destpêkê vera heval ê gina xwîn dîtinê xwe bêjin, dîtinek wî ser vê mijarê heye. Dû re bersivê. Erê, yanî em ê li ser mijara ziman û wêje û rexne û bes vera destpêkê. Kerem bike te dixwest. Dixwest pirsekê pirs bikim û di dora xwe jî pirsa min jî ser gotina Rêber de hat gotin Mujtema Kurdistanî. Evê min dixwest fehm bikirim Rêber îstixlas kir ji rowana lê ev ya xwestekê te ne ew efkarê te ne te dixwest hêkê di we te ferq bikî. Taban Mujtema Kurdistanî miqabil wî tê Mujtema Kurdî yanî ez dixwazim vê ferqê têkim va ferq heye lê tune yanî. Ez îhsas bûm min wek şeklekî mexsûd bo tişta te re bû yanî. Û tiştê dî min dixwast fehm bikim girêdana va mujtema yanî fikra ke mujtema li Kurdistanê ku eger fikra te girêdana wê bi hebûna bi wicûdê te yî derva wicûdê te yî welêt de yanî belê nefsê va fikra cem te bû wala pê re te va fikra îstixlas kir di vê derê de dixwazim fehm bikim yanî eger meriv li welêt bê û li vir bê ferq heye yanî li vê derê yek wilo fikra ke wilo ew bike mumkin e şeklekî mîsalî bê bê nivîsanê hana di waqe de yanî ekîd meana dibin heta ku fikra ke terh bikin ya jî ew bikin yanî çixwaz girêdana vê fikrê bi girêdana pirtûkê te de îhana li welê te çêkirî û yê li vê derê te çêkirî dixwaz baş te fehm bikim. Belê. Pirs ji mamosteyê ji min re. Her du. Me her du. Dest pê. Te jî te got û ez dixwazim ê wî. Baş em bina kesî din dixwaze tiştekî bêje tu eger tiştek tune. Ew ne pirs weke agehdarî ew pirtûka ginih tu derxînî wek projeyek dikeve ew nerînê rexnî bi bi pirtûk. Ew ê çi zimanî be yanî zimanê her erebî kurdî çi. Ji ber ew bersev tune bû, ji ber min te dît ew kîja ziman yanî wê derkeve wek pirtûkê. Û wek hêvî cemî yanî gelekî wek bêjin wek ma yanî camêr jî got gelekî yanî wilo bi konkret in yanî bêtir ne ew di warê giştî de yanî ji wî qalibî derkeve. Bibe qalibê yanî bêtir Yanî konkret bêtir bûyer çawa çêbûne, warê xeyal de warî ez naxwazim gotinê dubare bikim bes yanî vî warî de wê çêtir be yanî di warê heta di warê kêmaniyê de jî ew kêmanî ne eyb yanî wek bêjin pêşketinê yanî ne nû rexnek ji bo ji bo pêşketinê bêguman yanî em hemû vê daxwaz ev e. Ji bo wilo jî rexne jî hebin yanî kêmanî di kar de hebin di ku de meselen wek romannivîs ne serkeftî cîna de yanî ew bêtir wilo bibe yanî ji bo wê bêtir ew wê çêtir be baweriya me de meselen berî du roja doh berî li Êsen yanî di civatê ew bi rastî rexnegerî çêbû Gelekî yanî ê rexneger yanî bi rastî gelekî jêhatî bû yanî di warê meselen di warê teorî de di warê menhej de ew metodologya wî gelekî yanî bi rengî gelekî serkeftî yanî çî bû yanî ez dixwazim jî kek meselen rêber di wî warî de yanî têkev wî warî wek yanî jêr bêguman destpêkek nehê yanî ji bo wilo jî mero wek dibêjin Xêrê jî ya dixwaz rast bike yanî wek di vî warî de yanî dest pê bike. Spas. Spas xweş. Kesekî din dixwaze tiştekî bêje heger Oğlum tiştek tune. Berê tiştî te pîroz dikim ji bona Spas. Bona her warê te bi giştî jî di cihê rêzê bi rastî jî ne bo em li vê derê wiştîne. Ez ê jî hezkiriyê nivîsê te me. Ser gotina xwişka hindê ku mesela terkîzkirin ser zimanê kurdî helbet wexta tu dixwazin ku bi zimanê kurdî her tiştê me bê nivîsandin em jî bixwînin bêtir zimanê me xurt bibe, bêhtir civaka kurd bixwîne, bêtir tewîye li cem me xurt bibe. Em kes jê narevin em tev xweseka me tev heye. Lê bi zimanê erebî nivîsa yekê mamoste Helîm bi zimanê erebî jî zîrek tê de. Yanî hezkirî di nav ereba jî hene, tevlêbûnê wî hene. Mesela berî demekê li Misir hevpeyvîn pê çêkirin, tevlêbûnê digel nivîskarê ereba de. Ewan tiştana eger eger bi erebî nenivîsandaya tenê terkîza wî ser kurdî waya nedigihaştiye. Mamosta wa ez xelat fam kirim. Ez nabêjim memoste çima bi erebî dinivîsînî ya jî romannivîsek ya jî helbestvanek, hunermendek çima bi zimanê tirkî ya jî bi erebî ya jî fransî bi almanî helbestê xwe çima dinivîsînî. Ez ne dijî wê me. Ez dijî tenê tiştê ku ez dibêjim. Min got em miletekî ku nû em.